Ayetul Kursî 10 parçe ye û hemî jî behsê Xwedê ye. Sifetê wî û navê wî yê tê de hatîn û mesterîn ayet e. Ayetul Kursî heke mirov bixwînît piştî hemî nivêja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir diketin evê hosa gava mir çi tişt nabine mani bo çûnayî bo biheştê îlla mirin nebî teke mir diş ehlê biheştê ê te hesab kirin. Boçî çunku piştî hemî dijît hemî nivjît farz ya xwendî. Ayetul Kursî mirov bixwînît spêda bixwînît êvariya bixwînît wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emir pê kirî. Ayetul Kursî mirov şevê bixwînît tê te parastin şeytanî şeytan xwe nêzîkî mirovî naket. Wekî Ebu Hureyre dibêjîtin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote min tu çavdêriyê li vî malî bike ev malê hatiye komkirin zekatê fitrê bûn Remezanê gotî guhê te li hebît kes nedizît kes nekeftê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emrî wî kir gotî ez çûme ber wî malî bo şev min dît mirovek hat koşa xwe da ber da hindekê jê dizît. Gotî min girt min gotî tê te ber me dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Gotî gote min ez mirovekî xudan eyal im. Ez ê feqîr im. Bala xwe ji min veke ez careka dî nazibirim me ve nayê me ve. Gotî dilê min ma pê ve min berda. Spêdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote min îxsîrê te çi kir? Got min gote ey Pêxemberê Xwedê. Gote min ez ê feqîr im, ez ê xudan eyal im. Û dilê min ma pê ve min berda. Gotî derewa dike dê zibir te ve. Gotî min dizanî şeva duwê jî dê ê te ve çunku pêxemberî we gotî. Şeva duwê jî hat min girt. Dê te ve menik pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ez ê feqîr im, ez ê xudan eyal im, bala xweş min veke, ez nazibirim me ve. Wel min kir dilê min mîn te pê ve min berda. Gotî spêdê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote min, Îxsîrê te çi kir? Got min got ey pêxemberê Xwedê îxsîrê min got ez ê feqîr im, ez ê xudan eyal im, dilê min ma pê ve min berda. Gotî direwa dike dê zibir te ve. Gotî min zanî dê zibir te ve çunku pêxemberê gotî dê zibirît. Şeva siyê hat koşa xwe da ber erzaqê wî qûtî got min got vê carê dê te beme nek pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Gotî gote min ne min nebe nek pêxemberî. Ez dê tiştekî nîşate de dê faydê te det. Û sehabet herîs bûn ser zanînê, ser rêket xêrê, gotî çi nîşan min dey? Gotî her şev Ayetul Kursî bixwîne, tu dê yê parastin Xwedê dî te muhafaza ket û çi şeytan xwe nêzîkî te nakin heta spêdê. Gotî min berda. Spêdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote min, Îxsîrî te çi kir? Got min gote ey Pêxemberê Xwedê, îxsîrê min gote min dê tiştekî nîşa te de û got min serhatî bû got kanê çi gotiye min. Gotî gote min ew rast bijît ev axivne rast e. Bes ew mexlûqekê direwîn e. Tu zanî ev e kî bû her şev hat? Ev e şeytanek bû ya Eba Hureyre. Bica mirov de bite parastin şeytana û çenda fere bo mirovî Ayetul Kursî çend lehzeka mirov dê xwînît bila dorî deqîqekê bît an pitir an kêmtir. Heta heke mirovî tiştê ji ber nebît jî mirov çêt bişte êkî ka kelîme kelîme bêje li mal mirov dîf ra bêjît. An bişte êkî ka li ser mobaylan bo misecil ke bi dengê xwe kelîme kelîme bêjît mirov jî dîf ra bêjît carekê duwa û deha û sada mirov dê ji ber ket.